فروکین شرکر ین رژیم اسد و ین روسیای بردوامن ده ارمانج کرنا پارێزگاها حەلەبێ ده و ده انجام ده قربانیên سیویل زێدە dibin. êrişên asmanî yên rejîma Esed û Rûsyayê di çend saetên çûyî de taxa Cemîyet-i Zehra û taxa Salaheddîn û Şêx Faris û navçeya Qebril Ingilîzî yên dibin kontrola opozisyonê de armanc kirin. û di saetên şevê çûyî de êrişên rejîmê li taxên rojhelata parêzgeha Helebê berdewam bûn. Li ser Bistanil Qesr û navçeyên dîtir wekî Eqyol û Babilhedîd û Cibilqibbê di taxên Heleba kevin de. Ji aliyê xwe ve grûpên İslamî odeyek li parêzgeha Helebê ragihandin. Ku ji Ceyşil Feth û Cebhetun Nusra û Ehrar Şam û Feylaq Şam pêk hat. Da robirûbûna êrişên rejîmê bikin. Li gorî rewangeha Sûriyayê ya mafê mirovan ku di encama êrişên van deh rojên vê dawiyê de li ser parêzgeha Helebê zêdetirî di 105 kuştiyî çêbûne. 5 ji wan zarokin. Ji aliyekî din ve leşkerên rejîmê dest bi anîna nifşekî din ji leşkerên xwe kir dê Rojavayê Helebê de. Wekî kevxwarinekê ku rejîm amade ye rojhelatî parêzgeha Helebê dagêr bike bi vê tevgerê. Ji aliyê xwe ve Rûsyayê ragihand ku ew danûstandinan dike ji bo topbarankirina Helebê rawestîne û Helebê jî derbasî aramiyê bike ew aramiya ku Rûsya û Amerîka li ser rêkevtibûn. Têzanîn ku piraniya cihên kobûne armanca êrişên rejîmê lê parêzgeha Helebê nexweşxane ne. Wekî Merkeztir Rifat li Meydanî bi dehan nexweşxaneyên dîtir yên di dest opozisyonê de. Hüseyin Şakir, Ark.